Bandora fikral İmralıye, felemezuluk. Rebere gelê Kurd Abdullah Öcalan di vê pêvajoya 24 salan de li girtîgeha İmralıye dibin şertên herî zehmet de bi pêşxistina paradigma neteweya demokratîk ji milekî ve komploya navnetewî ya 15 Sibatê û ji aliyê din ve jî tecrita girankiriya li İmralıye pûç kir. Ev paradigmaya xwe dispêrê jiyaneke ekolojîk, demokratîk û azadiya jinan ne ji bo gelê Kurd tenê, ji bo tevahiya rojhilata navîn weke projeyeke pir girîng e. Abdullah Öcalan di hevdîtin û pareznameyên xwe de bi berfirehî li ser armanca komployê jî nirxandin kirine. Derbarê têkoçîna xwe ya li dijî hêzên komploger de jî van nirxandinan dike. Şert û mercên İmraliyê ne tenê weke şexs, weke komar û gel tê wateya zayîna sêyemîn. Pêvajo li gorî hemû hêzan ji nû ve zayînê îfade dike. Ji dewletê heta aboriyê, ji siyasetê heta hukûqê, ji exlaq heta hunerê her qat di nava krîzeke mezin de ye. Pêvajoya min ya İmraliyê tê wateya derxistina holeya vê rastiyê ye. Ez ji van qeyran û krîzan re li çareseriyê digerim. Abdullah Öcalan îşaret bi krîza di nav komara Tirk de jî dike û bi van gotinan îşaret bi riyên çareseriyê dike. Diyardeya siyasî ya Tirkiyeyê wekî meclîs û hikûmet di halê heyî de erka xwe bicihtîne. Bi pirsgirêkan ser pirsgirêkan digire, an govand ve şêre. Ev jî dibe sedem ku çareserî pêş nekeve û têk biçe. Ev jî nîşan dide ku çavkaniya krîz de jî siyaset e. Heta ku mekanîzmayên piralî nekevin dewreyê wê ev krîz zahiyî berdewam bike. Paradigmaya civaka demokratîk ya Abdullah Öcalan hişmendiyeke nû ya dîrok, civak û naskirina dijmin ya danî pêşiya gelê Kurd e. Abdullah Öcalan bi vê paradigmayê ve di nava Kurdan û gelên herêmê de şoreşeke nû ya hişmendî û zihniyetê afirand. Desthilata faşîst ya AKP MHP bi pergala tecrît û îşkenceyê hewl dide ku li pêşiya fikrên rêbertiyê bigire. Di nava zext û bêderfetiyên herî dijwar de jî Abdullah Öcalan di çerçeveya paradigmaya civaka demokratîk de ji bo hemû beşên civakê projeyên cuda bi pêş xist. Em lê meyze dikin paradigmaya civaka demokratîk roj bi roj li seranserî cîhanê belav dibe. Ev di asta hebûna dîrokî ya mirovî de di nava hebûna azada demokratîk te pêk tê. Nebesiyên pergala modernîteya kapitalîst û rewşa xeter a civakê têgîna modernîteya demokratîk e ku bingeha xwe ji paradigmaya civaka demokratîk digire. Bi vî rengî xetekê îdeolojîk, polîtîk û hişmendiyeke ku çareseriyê peyde dike derket holê. Abdullah Öcalan bi vê paradigmayê pergala deshilat û dewletê ya komplo derxistin holê derbas kir. Nîşanda ku ji derveyî vê hişmendî û siyasetê riyeke din heye. Hemû beşên civakê di vê çerçoveyê de dikarin xwe birêxistin bikin. Ger em bînin bîra xwe Abdullah Öcalan di hevdîtinên xwe yên li gel parêzeran de banga kongre û konferansên aştiyê û îslama demokratîk kiribûn. Di serî de rojhilata navîn û tevahiya cîhanê di çerçoveya paradigmaya neteweya demokratîk de nîqaşên li ser van mijaran bên meşandin wê ji bo aştiya cîhanê bibin gavên destpêkê. Hêzên komploger jî di ferqa van fikran de ne û dibînin ku roj bi roj li cîhanê belav dibin. Bi armanca pêşî li vê fikrê bigirin di gava ewil de komploya nav netewî xistin dewreyê. Niha jî hewl didin bi pergala tecriît û îşkenceyê ya İmraliyê komployê kûrtir bikin. Di vê bêzanî ku polîtikayên İmralê tecriît îşkenceyeke fîzîkî û derûnî ye. Bi vê dixwazin komployê bigihînin serketinê. Hemû polîtika li ser vê bingehê tên kirin. Pêkanînên li İmraliyê jî li gorî vê tên guhertin û şekil digire. Di vê pênaseya komploya 15 Sibatê rast bêkirin. Armanca komployê bi serxistina qirkirina Kurdan bû. Ji ber ku Abdullah Öcalan li dijî vê qirkirinê rabû û têt koçiya bû hedefa komplogeran. Di şexsê Abdullah Öcalan de tevahiya gelê Kurd tê hedef girtin. Em bala xwe bidinê em ê bibînin ku êriş li ser gelê Kurd, pêşeng û civaka Kurd bi pêş dikevin. Mafên waniyên herî bingehîn tên desteserkirin. Siyasetmedarên Kurd bi awayekî herî derqanûnî tên girtin. Destanîn ser şaredarî, sazî û rêxistinên vî gelî. Li dijî van hemû pêkanînan herkes bê deng û bê helwest e. Hêzên di komploya navnetewî de cih girtibûn, di çerçoveya berjewendiyên xwe yên herêmî de çavê xwe ji van sûcên dewleta Tirk re digirin. Abdullah Öcalan bi pêşxistina paradigmaya neteweya demokratîk bersiva herî xurt davan kiryarên dermirovî. Lewmayîro ne Abdullah Öcalan tenê. Di şexsê wî de civakek tê hedef girtin û di qirkirinê re tê derbas kirin. Li dijî vê jî di vê gelê Kurd ji her demê zêdetir li rêbertiya xwe û hebûna xwe xwedî derkeve.